Bi nêzîkbûna hilbijartinên serokkomarî û parlamentoya Tirkiyeyê nîqaşên ser diyarkirina namzedên serokkomariyê jî zêde dibin. Her çiqas Itîfaqa Cumhur Recep Tayyip Erdogan wek namzed diyar kiribe jî masaya şeş alî hîn jî namzedê xwe diyar nekiriye. Siyasetmedarên Kurd ên partiyên masaya şeşalî de cih digirin jî dibêjin di pêvajoya diyarkirina namzedê serokkomariyê de di vê hêvî û daxwazên Kurdan jî berçav werin girtin ji ber ku serkeftin girêdayî helwesta Kurdan e. Türkiye'de daha psikolojik pırmazın ne? Yek jî aboriye, yek jî mesela Kurdayê. Yani ev her du psikolojik neyin çareserkirini Türkiye ev sat sarı küçüğe çavat tengasiye mazın darbas kiriye jivi peva jivi tengasi pırmazın darbas bike. Jibervi ev masa şeş kurudinin embejin peşeroje da namzeti serokkomariye ve aşkare kirin muhakkak ev yecibden berçave koy. Namzet embejin güde Ali Kurdana ne pergen kirin İyi Parti cizane psikolojik eymazın bebe. Partiyên di masaya şeşalî de cih digirin heta niha 10 civîn pêkanîne û di encamnameyên civînan de jî qet pirsa Kurd neanîne ziman. Di vî warî de pirsa Kurd bi demokratîkbûnê ve girê didin û nûnerên partiyên şeşalî yên Kurd dibêjin êdî nepêkane li Tirkiyeyê pirsa Kurd newedîtin. Mecbûr e ve hesasiyetê Kurda bîne ziman bîne cî û bifikire. Kurmanc em pir zêde li İstanbolê jiyana xwe dewam dikin. Em pir li İstanbolê ne ji bo wî hewayê pirî şehrê Tirkiye da kurmanc zêde hene. Ji bo vê hewayê mesela kurmanca ne mesela tenê Diyarbekir û dora Diyarbekirê ye. Mesela kurmanca mesela Türkiye hemû Tirkiyeyê. Tê pêşbînîkirin ku masaya şeşalî di sihê rêbendanê de bernameya hilbijartinê ya namzediya serokkomariyê ragihîne û di wê bernameyê de jî behsa pirsa Kurd were kirin û namzedê serokkomariyê jî di navbera 15 û 25 Sibatê de were aşkere kirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.